سوپاس بۆ میوانەکەشت. دیارە لە ئێستادا ڕاستەخۆ کۆنفرانسی ڕۆژنامەنووسی وەزیری کارەبای حکوومەتی هەرێم هەیە، ڕاستەخۆ کۆنفرانسە دەگوازینەوە. سەر قەرزە یابانی ئاژانسا جایکا bi gujmê 5 milyar 5 milyon euro yê hatine dabînkirin bo evî projey û proje ji layê kompanya Oskom ya Tirkî ve ya hatiye encamdan baştirîn quality û di wextê xwe de. Lewma em ji dil navê Hikûmeta Herêma Kurdistanê em supasiya Ajansa Cayka Yabanî û Hikûmeta Yabanî û xelkê Yaban dikin bo piştevaniya wan bo encamdana eva proja li Herêma Kurdistanê. Her bo zanîn Cayka ne ev e tenê ev proje encam daye li Herêma Kurdistanê belkî çendîn projeyê dîtirê jî di warê karebê de hatine encamdan ji wana wêzgeha Dêralûk ku 129 megawatt milyon dolar bo hatine texsîs kirin, her wisa dabînkirina çendîn kerestên bo dabeşkirina karebê, dabînkirina 13 wêzgehên mobayîl û ecîzê testê bo mehetata û danana çendîn senterê dîtirê yê rahênanê li Hevlêr û li parêzgehê dîtirê jî. Her wisa em ji dil supasiya amadebûna cenabê Konsulê Komara Tirkî dikin ku ev kompanya Oskom kompanyeka xudan şiyan û xudan xibreyeka êkcar baş ku ev proje encam daye di wextê xwe de û kak Murad ku xudanê vê kompanyê amade bûye li gel me, em ji dil supasiya cenabê wî dikin, xemxor bûye li gel me heta ev proje di wextê xwe de hatiye encamdan. Her wisa supasiyeka taybet bo kargeriya parêzgeha Hevlêr û hemî stafê wezaretê ji rêveberiya giştiya kontrolê û kontrolê navendî ku li gel rêxrawa UNDP îşraf li ser evî projeyê kirîne ku heta baştirîn şêwe hatiye encamdan. Careka dîtirê pîrozbaya xelkê xwe dikin û ev e rast e wek Minîskada navê wî jî bo çî Minîskada ye me 238 wêzge li seranserî herêmê teyn ev ê nûke ketîne di karî de û datayê wan li ber destê me 23 ne bes dîsa sistemekê yê bo îtîsalata li gel 53 mehetata tête kirin û her wisa li heyva sê li 2020 cenabê Serokê Hikûmetê bo dica pêtivî bo timamkirina evî projeyê ku hemî mehetatê me jî dabîn biket ya yê hatiye dabînkirin înşallah ew jî qonaxa duyê de jî di wextekî nêzîk de dê ji warê cêbecêkirinê de. Pîroz e li hemû layekî. Zor spas.